Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Gelî Müslümana, ruknê İslamê pênc in. Yek jê kelîma şehadetê ye, yek jê kirina li mêjê ferz e, yek jê girtina rojiya meha Ramadanê ye û yek jê jî dayana zekatê ye û yek jê jî çûna hecê ye. Wextê ku Xweda Teala kelîma şehadetê la ilahe illallah Muhammedun Resulullah li ser me ferz kiriye, ev tenê ev rukn e. Ancak dora vê ruknî gelek zikrê dî jî hene. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim heye. Subhanallahi ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah allahu ekber heye. Estağfirullah ve etubu ileyh heye. Yani çeşîtê zikra heye. Ev hemî ji rukn re yani ji la ilahe illallah Muhammedun Resulullah re hemî yedek in, destek in. Wextê ku kêmasî di rukn de hebe Rabbê Izzetê ji vayê dî ji vayê dî wa temam dike. Ji bo wî qasî ruknê ruknê ewwel kelîma şehadetê ye lakin wekî kelîma şehadetê hinek zikrê dî dua û hinek kelîmê teyyîbeyî dî jî hene. Li mêja ferz jî pênc in, li mêjê ferz jî pênc in. Ancak Rabbê Izzetê dîsa ji bo yî kêmasî gava bikeve ferda da ji wa sunneta temam bike kêmasî nemêne di ferda da em mêzênin sunnetê beriya li mêjê hene, sunnetê piştî li mêjê hene, sunnetê bi şev hene, sunnetê duha hene. Yani sunnetê li mêjê muekked hene, xeyrî muekked hene, newafilê mutlaq hene, terawîh hene, witr hene. Hemî yedek in ji li mêjê re. Rojiya Ramadanê mehek e. Ancak em dimêzênin li cem rojiya Ramadanê dîsa rojiyê dî jî hene. Em ê hinek hedîsê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem xeyn ji roja Ramadanê di hinek hedîsê di hinek rojiyê derheqê hinek rojiyê dî de em ê bêne ziman inşallah. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem derheqê şeş roj ji ji meha şewalê de şeş roj girtina rojiyê ji meha şewalê wiha dibêje di hedîsekê xwe yê sahîh de. Siyamu Ramadana bi eşeretî şehr. Meha Ramadanê tikê deh meh xêrek bi dehaye ew deh meh tê hîsabê. Wa siyamu sittetî eyamin bi şehreyn Rojiya şeş roja jî ew jî di meha tê hîsabê fezalike siyamu sene. Pêxember dibê eva rojiya salekî temam bû. Yani bi Ramadanê û bi şeş rojê şewalê pey re weke ku mirov salekî rojî girtibê Xweda Teala ji mirov qebûl dike. Ya baş ew e ku Ramadan xilas bû hemen mirov dest bi rojiya şeşê şewalê bike. Carna mane çêdibin fursat ji destê mirov direvê. Ancak Wextê ku bê teqsîmkirin li meha şewalê şeş rojê ha, mirov di vê mehê de şeş rojê xwe bigire dîsa wê Xwedê wê xêrê didê mirov. Alimê Îslamê wisa gotine. Mirov ser ew kê zehf bisekinê. Mesela rojiya duşemb û pêrşembê û heta ji mirov bê mirov ser bisekinê. Der heqê wê de jî pêxember hat bêjê. Tu'radu al-a'malu 'ala Allah yawm al-ithnayn wa yawm al-khamis. Ji heftiyê amelê însan roja duşemb û roja pêşembê diçe huzûra Rabbê alemê. Feuhibbu en yu'rada ameli ve ene saim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gotiye ez dixwazim ku amelê min gava herê arzî Xwedê bibê, şanî Xwedê bidin, ez bi rojî bim. Bele di nava emelê min de îlleh rojî hebê. Di hedîsekî dî de pêxember dîsa hat bêjê. Tu'radu a'malu nasi fi kulli cumu'atin merreteyni. Amelê insan di her cumua de du care erzî Xweda dibê. Yewmel isneynî ve yewmel xemîs. Rojê duşem bû pêrşembe. Feyuxferu li kulli mu'minin. Her mu'min ji teref Xwedê ve tê efûkirin. Illa ebdun beynehu ve beyne axî şehna. Ancak ebdekî ku navbêna wî birayê Müslüman de buxz û kîn hebê, xeyd hebê. Feyekulu utruku Ewrcî û hadeynî heta yefîa. Divê va her dua terk bikin, wa paş bêxin heta ku lev newin. Heta lev newin amelê wa di asqiyê de dimênê, amelê wa muelleq dimênê. Ji bo wî qasî gereke ji sê roja zehftir nabeyna misilmanan de xeyd dewam neke. Û yek jî jî eyamul bîd hene. Heyv dua da zeh parlaq e. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem derheqî wa de jî dibê ya Eba Zerrin İza sumte mineşşehri selasete eyyam fesum selasete aşrete aşrete ve arba aşrete ve xemse aşrete. Gava tê ji mehê sê roj rojî bigire, roja sêzdehê mehê, çardehê mehê û pazdehê mehê rojî bigire. Ya Eba Zer. Hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem di hadîsekî ku Abdullahê kurê Abbas rivayet kiriye, ve kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la yuftiru eyamel bîdî fi hadarin ve la sefer. Ev eyamul bîd ne di mal ne di seferê de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dua de nedifitirî îlleh rojiya wa digirt. Yanî meha heyvî roja sêzdehê mehê, çardehê mehê, pazdehê mehê wextê mirov ve her sê roja bigirî her wekî ku mirov sala weqat bi rojî ye. Rabbê İzzetê siyam û qiyama vê meha mubarek ji me teva qebûl bike. Adetê va ulemayê mezin e. Wextê ku meha Ramadanê diçû ji xwe re dua dikirin, ji ummetê re dua dikirin. Em jî dua ke bi kurmancî ji xwe we teva re bikin, hûn jî bê amîn. Ya Rabbî me li pey Yehûd û Filehan, zendîq û munafiqan, murted û faciran, xaîn û fasiqan, cahil û gafilan, zalim û tağûtan, bêrehm û xwedananasan Ya Rabbî me neşêne. Hub û işqa wan nexe qelbê me ya Rabbî. Ya Rabbî wehdet û tifaqê, mehebbet û wîfaqê, quwet û nesretê û xuwet û ulfetê, welayet û izzetê, eql û basîretê, teblîg û nesîhetê, Quran û sunnetê, şerîet û edaletê, hikmet û ferasetê, îman û şehadetê, seadet û nezaketê, tewekkul û qenaetê Ya Rabbî bide me teva. Ya Rabbî nefret û şîqaqê, edawet û fîraqê, îxtilaf û xusûmetê, kîn û nîfaqê, buxz û kibrê, înad û humqê, kizb û buhtanê, teassub û irqê, riya û şirkê, hirs û tem'ê, cubn û buxlê, cehl û feqrê, zemb û isyanê, şek û şubhê, şiddet û nefretê, îfrat û tefrîtê, Ya Rabbî nede me. Ya Rabbî em hifza xwe bi te dikin ji ilmê bêmenfeat, ji qelbê qalînê bêrehmet, ji nefsa birçî bêqenaet, ji dua û niyazê bê îstîcabet, ji malê bê bereket. Ya Rabbî em hifza xwe bi te dikin ji feqra munsî, ji xîna mutxî, ji hevalê xerab, şeytanê îns û cinnî, ji gotinê pî, ji efalê xebîs, ji fikrê batil, ji îsraf û tebdîrê, ji fitn û ficûrê, ji qetl û qutûlê, ji umrê rezîl, ji deynê giran, ji êşê ji êşê dijwar û ji fitnê axirê zeman, ji fitna deccal. Ya Rabbî me mu'mina tev û efû bike. Me bêxe bira ji hev re, me mecbûrî taat û îbadetê xwe bike. Qelbê me bi hev xweş bike ya Rabbî. Ji qelbê me kîn û nefretê derêne. Muhabbeta Quran û sunnetê di qelbê me de bi cî bike ya Rabbî. Me bi ruhê cîhadê şad bike. Sir çavê me perda xefletê rake ya Rabbî. Xweda li her çar terefê dunyayê mumina muwefeq bike amîn. Wan ji vê fitna muhafaze wan ji vê fitna gelek muhafaze bike. Quwet û nesretê bidê wan, wan ji bin destê Yehûdî û filahan, ji bin destê zalim û faciran xelas bike. Bera bes Bi hev re şer bikin, bes xwîna hev birjênin. Xweda duayê me qebûl bikê, me bêxê ebne salih ji îbadê xwe, me li ser îmanê bimrênê. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Xwedê me bigerênê ji uteqayê meha Remedanê. Weselamun alel murselîn welhamdulillahi rabbil alemin.